Werim ji Mirgevera Urmiyê, werim Hewlêrê. Li Hewlêrê komeke muzîkê, li wê derê di nava vê komê de jî zarok in yê ku tê de cih digirin, piranî wan zarok in. Komek ji xwe re ava kirine, navê kirine Newroz. Ew kom ji nêzîkî 50 kesan pêk tê, karê muzîkê dikin, karê dîlan, şano û folklorê dikin, çalakiyên cûr bi cûr dikin. Niha jî xwe ji bo Newrozê amade dikin. Newroz jî hûn dizanin nêzik bûye. Me dilxwaz şande nava wan, dilxwaz Behlewî. Li cem koma Newroze em binêrin ka agahiyên zêdetir wê çi bide me dilxwaz. Dilxwaz dem baş kerem ke. Belê var baş Dilbixwîn ez niha li holekê li ser Wezareta Roşenbîrî ya Roj ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê me ku bi rengekî fermî ev koma hanê hatiye avakirin ji xort û keçên Rojavayê Kurdistanê bêtirî 50 kesî ne, xort in, zarok in. Bi rastî Dilbixwîn va zarokan gelekî bala min kişand di dîlanê xwe de tiştekî bi rengekî gelekî professional dîlanê dikin. Ez ê berê xwe bidim ê rahênerê vê komê Kak Mistefa Tilvêlekê dikare behsa vê komê bike ku we îro ava kiriye, we dest pê kiriye bi çalakî vê xwe, dikare behsa komê bike agahiyên zêde bide me? Berê gişkî spasiya Qena Rodaw dikim ku hatine vê derê cem me birovê ji bo vê ew ê çêkin. Va koma min teqrîben di di dehî di diyan de berî Newroza 2016 de me çêkir. Va koma yanî me hemî hevalê me giş emel tewî hatine. Me teqrîben ji 45 heta 50 kesî hene. Jê gelek beşê me hene yanî me dîlanê mezinan jî hene û dîlanê bi zarokan biçûk hene û şano jî heye û stranê me jî hene yanî. Belê çi yanî programê we çi in di rojê bên de? Em nihanî em haziriya xwe ji Newrozê re dikine. Ew ê me hene, dîlane me hene me hazir kirine ji bo Newrozê çik û mezin û her çar beşê me yanî em hazir kirine ji bo Newrozê û ji bo ey tiştî yanî çi munasebe hebe. Belê ez ê werim cem we keçika biçûçikê xweşik ke were. Navê te çi ye? Eliya. Eliya, tu ji kîjan bajarî ye? Ez Kobanî. Tu ji Kobanê yê. Tu ji kîjan dîlanê bêtir hez dike? Ez Hennê. Hennê, tu kêfxweş in nav hevalê xwe de? Erê gelekî. Ka wer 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 tu ji navê te çi ye? Hemûdê. Hemûdê, tu kêfxweş in nav hevalê xwe de? Erê. Hûn çi reqsê dikin li vê dekê hûn provata dikin? Reqsê Hey Reqîb û Xezalê û Bagiyê û Hennê û Narê. Belê dil bixwîn bi rastî Muggo Mişter got gelekî ev zarokên hanê bi rengekî professional dîlanê dikin ez dixwazim wilo yek deqe jî dîlanê ji bo temaşevanên Rodaw jî pêşkêş bikin hûn hazir in? Yala dil bixwîn û temaşevanên Rodaw giş li we dinerin yala stranekê wilo reqsekê dîlana Belê Dilbixwîn ev jî beşek ji destê we xweş be gelek spas bi rastî hûn xweş dikin. Kak Seîd Omer jî li vê dekeyê berpirsê Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriye bi rastî got ew cil ji war kerîne û piştgiriyê bi wa dikin. Belê Dilbixwîn vegerim cem te. Dixwaze biaxife mîvanê te ku dixwaze bira kerem ke biaxife bi kurtî. Na min Baş e gelekî spas dilxwaz Belewî.